Di mirov hene, mirovek rabî şifaqê Xwedê de rabî çî ber karê xwe û heta hêvarî xebitî û qezenca xwe kir û vegerî mal. Û mirovî din jî ber desî sibê rû çe kiriye, derketiye, rabî mêşa der dûrê wî digerim diftilin, vinvîngê mêşa ye. Erê rabî ciyê xwe kişand ber siyê, ji bo ku rû nediyê. Erê hêdî hêdî sî li wî cî jî çîrobî nirî bin êsmê sî hey robî isfincê xwe û rixanê xwe û betaniyê xwe bi xwe re kişan û çî bin wê êsmê ciyê xwe dîno û xewê xwe temam kir. Heta nîro kişand xewê û nîro şîndo robî xwarin vexwardinê xwe xwar û nav gundo gerî û fitilî. Ti kor jî nekir. Biya we bê, ji vê di mirovno kê qezenc kir, kê qezencê xwe di wê rojê de kir? Helbet wî mirovî şifaqê Xwedê de rabîye çûye ber korî xwe, wî mirovî qezenc kir. Ha. Îcar Pirsgirêkê me Kurdan jî eger em Kurd ji bo welatî xwe, miletî xwe, xwe nexebitin, nelivin, Em ê li cihê xwe bimînin. Balê xwe pê de dijminî te her roj pêş dikeve. Çima tu li cihê xwe maye? Ev yekê ket balê me de bê. Kesî ku li cihê xwe bimîne pêş de nare. Heta dijminî ku tu jê ne qayîl û tu bi çavekî biçûk lê dinirê, wê dijmino eger bilivê bixebitê hewê tim pêş keve. Lê eger tu nexebitê, û û cî xwe nelivê di pêş nokevê. Îcar pêrûzahî di livê de heye. Bilive û Xwedayê mezin wê serkeftinê bi te de.